Xwedê bitir îpraxin. Bitir îpraxin û ya wana jî kade ne ku dibêjin ew hemî xanima ew vana dirist e. Destpêkê em xêr hatin. Ev rûke roja duwê ya fîstevalê ye em hatîn. Û ev fîstevala jî rastî bi hûndê bû ku wek elanek yan jî her kesek berjewendiya xwe bi xelkî diyar ketin ka çend bû xizmetê ken û herwesa ev ku xwarinê wana êk ji êkê bijîn elhamdulillah weş e temiya jî dixweşin. Wela cûrê xwarinê me hey gijnîje mînî pîzza ye û xwarin jî bê îprax in û herwesa ku dildewk e her cûrê xwarinekê me yê çêkirî me yê înay. Ev jî dîv xizmeta xelkê dikevît her kesê divêtin yanî em her her gav ev e fewdiya me ye bo xizmeta xelkê bikeyn û xelk jî dî fewdiya xwe peywendiyê bi me dikin ka wan çi divê çi nevêtin. Bes ev her du roje vana danan da ku bînin ev xelkê nedîtî ku wekî dibêjîn bo nimûne dayika Ehmedî ew xelkê nedîtî û nezanin ku ev ev fewdiya hey. Bînin yanî wisa zadî dirist ken dê şinîka hên û dê sehkene me ka çi cûre xwarine û xwarinê tana xweş in û her êgê ka xwe kî ji dilê wan bûye bîtaqê diben û dê çin. Xwedê bitir îprax in. Bitir îprax in û ya wana jî kade ne ku dibêjin ew hemî xanima ew vana dirist e. Bitir ya wana hema xwarinê îprax in. Biraxê goştê ku dibêjin ya wana ew e û hemû.